رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. ئەم گەشتینە ئەسڵێ 33. گوتی ومن خرج على إمام من أئمة المسلمين. گوتی هەر کەسێکیش بن فەرمانە مەزنێکیش مەزنێت بسرمانە دەرکەویتن وقد كانوا اجتمعوا عليه وأقروا بالخلافة. و گوتی بەری هینگی ئەوان هەمی ئەو یەکری مەزنێ خو و دانپێدانیا کری کو ئەڤە خەلیفە و مەزنێ مەیە بأي وجه كان. گوتی ویژە هەر ڕێکێک هەبیت ببیتە مەزن یا مهم نوکە مەزنە بالرضا چ رازی بوونا خەلکی خڕێ ببیتە مەزنێ وانە ئەو الغەلەبە یان ژی ڕێکا غەلەبەتێ کورسی کاستاندی و یە بووە مەزن نوکە وێگا وێ دەسهەڵاتی ئەویە و خەلکی سەرچەمیایە و ئەوە مەزن. هەر ڕێکێکە هەبیتن ئەوێ وێگا وێ مەزنە. گوتی ئەو کەسی ڕاب بیتن بن فەرمانە وی مەزنێ هەدەر کەویتن ببیتە ئەگەرێ فەوضایێ بیتە ئەگەرێ مثلا فتنێ. گوتی فقد شق هذا الخارج عصا المسلمين. گوتی ئەوە وی کەسێ هەنێ یەکوش بن ئەمر ئیمامی دەرکەفتی ڕێزا بسرمانە شەق کرد ڕێزا بسرمانە ژێک کرد. وخالف الآثار عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. و ئەوی مخالفە و سەرپێچیە وان آثار و حدیث کرد یش پێغەمبەری هاتی عليه الصلاة والسلام دربارەی مەزنادا. فإن مات الخارج عليه گوتی ئەگەر هات و ئەو کەسێک و بن ئەمری ئیمام خو مەزن خو دەرکەفتی السەر وی حالەتێ هەنێ مر مات میتة جاهلیە. گوت دێ مریت مرنەکە جاهلی. سەر مرنەکێ دێ مریتن هەر وەکیل سەردەم جاهلیەت مریەف مروفێ هەنێ. گوتی ولا يحل قتال السلطان. و نیا حلالە شەڕێ مەزنی بهێتە کردن یعنی شەڕێ کار بەدەستە سەروکا شەڕێ وان بهێتە کردن. ولا الخروج عليه. و چێنا بیتن بن فەرمانە وانژی دەرکەفتن بهێتە کردن. لأحد من الناس. بۆ چ مرۆڤە نەیا درستە؟ فمن فعل ذلك. هەر کەسێکی بێ چەندە هەنێ بکەتن. فهو مبتدع. ئەبە مرۆڤێکی بدعەچیە على غير السنة والطريق. ئەبە نەل سەر سنەتە پێغەمبەری عليه الصلاة والسلام نەل سەر ڕێکا درستە. ئەبە کە ئەصل. طبعا جارێک دژیان بەرفرەی سەروی بابەتێ هەنێت ئاخفتی. دلیل سەر چییە؟ پێغەمبەری خودت بێش عليه الصلاة والسلام من رأى من أميره شيئا يكرهه. قلت هەر کەسێکی سەح کرێ مەزنێوی سەرۆکێوی کار بەدەستێ ئەوێک و شوڵەوی دەستێویدا تشتێک جدید نەخۆشە بووی تشتێکی خەلەتە مخالفی شریعەتیە. گوت بلا چ بکەت؟ فليصبر عليه. بلا بهنا خود سەر فرە بکەتن. بلا بهنا خود فرە بکەتن. طبعا ئەمە تەوجیهە کە پێغەمبەری صلی الله عليه وسلم بوومە کو ئەمت بین فرە بین سەر وێنە عەدالەتیە وێنە دادپەروەریە وێ ظلمێ وێ دزیە ئەوە تێتەکردن توی بین فرە بی بێنە خۆ فرە کەی جارێ. گوتی فإنه من فارق الجماعة شبرا. گوت هەر کەسێکی بهستێکی جەماعەتە بسڵمانە دەرکەویت خۆلا دەت و بدەتە فمات بجل سروي حالي بمريد إلا مات ميتة جاهلية. إلا دمريد هر وكيل سردم جاهلية مري. طبعا أفا جفت مظن. أفا جفت جلك مظنة. دليل سرند كو أف شولا هني أف كريارة هني كش گناهت مظنة. ولو سروي حديث أفا كفرة. بس يا درست وكيش شراحة حديث آماجه بيت كان أفا كافر نابید كفرش ديني در كبيت بس أبي گناهك مظن كر. مادام تخوش جماعت و کوما بسلمان و در کرد تا خکی اوه تو بوی سبب تفرقش سبب جگی و بونه تو السر ریکه که خلط. حروصش دلیل حدیث ابو ذر خودش راضی بیتن. گوتی اوصانی انجی این خلیلی اوصانی خلیل من خوشتوی من وصیت المن کر ان اسمع و اطیع. یعنی از گهداری مزن خوب کم امر و فرمان توی جیب جیب کم. وإن كان عبدا حبشيا. يعني حسكي أو كسي بويا مظن من أو بويا سروكي ما قوتي عبدك حبشي جيبتن. مجدع الأطراف. Yanî difn û guhê wî di birî jî bin. Serûberê wî aha yê wisa bît. Yê pîst reş bît. Difn û guh lê di birî bin. Vî serûberê henê jî bît. Bes çunkî nûkeyê bûye mezin. Kursîka kevtê destî de, emir yê destê wî de dê guhdariyê bikê. Dê guhdariyê bikê. Hedîseka dê rîwayetekê hatî Pêxember bêj aleyhî selatû selam gotî keenne re'sehu zebîbetun. Got hesiyê bira ebdekê hebeşî bît. Serê wî wekî mêwîjekê jî bîtin. Yanî yê reş bîtin, yê hîr bîtin, serûber û menzerê wî yê ciwan jî nebîtin. Neş mirovê heseb û neseb û binemalê mezin jî bîtin. Dê guhdariyê bikê. Guhdarî dê boyê te kirin xêrê û başiyê de taban. Gote te here haşa ereqê ve xwe tu guhê xwe nade. Bê emriya Rabbil Alemîn de guhdariya çi mirovan te kirin. Gote te neçe mizgeftê tu guhê xwe nade. Nivêja cemaet an jî meselen falan xeletiyê bike. Gunehê de guhdarî bo te kirin. Bes meqseda me dê guhê xwe de başiyê de. Emre kir çi guneh tê de nevê tu guhdariyê bo bikey. Muxalifê nekey. Û ew kesê derkevît ba, bêjte ez guhdariyê nakem û her ser şaria bît û her pavêjtê û xelkî dijî wî han bidetin. Ev e mirovekê bîd'eçî ye, yê şirêkê la day, ji ber hindê eger tu sehke xewarica, xewaric dibêjin durist e mirov bin emrê îmamî derkevît eger gunehek kir. Guneheka mezin kir, xilas durist e bêje tu derkevê ser şaria. Çunkî li dev xewarica ew kesê guneheka mezin biket kafir dibîtin. Lewma jî eger emîr û mezinê bisilmana guneheka mezin kir defî kafir e. Lewma dibêje te durist e tu derkevî. Her wisa def mu'teziliya durist e mirov xurûcê li ser îmamî biket û mezinê bisilmana, serokê bisilmana. Boçî? Çunkî ewan eslekê li def xwe danayî, dibêjin eger guneheka mezin kir durist e. Çunkî eslekê ji eslê wan e ev e dibêjin vê tu emrî başiyê bikey û nehiyê ji xerabiyê bikey. Baş e bes eger hîn çûn meselen ji bin emrê vî îmamê he derkeftin û hîn dijî wî rastiyan û hewe serhildan kir dijî vî mezinê he û serokê heye Bosirmana. Hîn di çil wan hedîsa ken evê hatî derbareyê sebra li ser mezin û hakimê zalim. Gelek hedîs me yê tey dibêjte te êkî ji wan vê gavê me xan jî. Felyasbir aleyhî bila sebrê bikêşîtin. Di çil vê hedîsa henekê. Eger bêjte te ve behsê îmamê adil e, ê ma îmamê adil bo çi ez ê sebrê ser kêşim? Ev xwe adil e, zulmê li min nake da sebrê ser bikêşim. Wextê pêxember bêjte te aleyhî selat selam sebrê li ser kêşe yanî tiştekê kirî heqê te yê xwarî. Tiştekê kirî zulma tê de hey, needaletiya tê de hey, bes gote te sebrê ser bikêşe. Pêdiviya tu li ser yê bên fireh bî, ne rabbî derkevî û biye egerê fitnê. Heta rafîde, şîe, ew jî dibînin, rewafid dibînin, durist e tu ji bin emrê îmamî derkevî. Çunkî îmam li dev wan e bes 12 ne. Pêdiviya îmamê mesûm bîtin. 12 îmamê mesûmê tey li dîv gotina wan ew dibêjin Pêxemberî sallallahu aleyhi sellem navê her 12 hedîsekê dayê gotî. Navê her 12 hedîsekê de gotî dest pê dike ji Îmamê Elî vija were dîfra Huseyne û vija here Îmam Cefer Sadiqe û heta dumayîkê Mehdiye. Êk îmamê mayî her 11 dibêjin yê hatî yê exîrê mayî Mehdiye. Mehdî bêt bibîte emîr durist e çênabî tu ji bin emrê derkevî. Emma ev mezinê di vê gavê hemî kes ji wan îmam nîne. Çunkî îmam divêt ê mesûm bît defwana. Vê çi guneha neket. Yê mesûm bîtin. Ew jî dibêjin durist e tu ji bin emrî derkevî. Emma ehl sunne wel cemaa sehke taifa mu'tedil sehke cemaata mu'tedil ehl sunne wel cemaa bişte te çênabîtin tu ji bir emrê îmamî derkevî îla pênc şert nebin. Her gaveka pênc şert hebûn, pênc merc te hebûn, ev mercê te mewcûd bûn, durist e vêje derkeve ser şaria, ser hildanê rake û dijî wî raweste. Mercê êkê. Pêdivîye ev mezinê henê, ev serokê he, ev îmamê henê kufriyekê biketin ji kufriya. Ne ku gunehê biket, ne guneheka mezin bike, ne gunehek kir, guneheka mezin kir, ev e nabîte rêkek û duristkereyî bo te tu ji bin emrê derkevî. Ne, şertê yekê pêdiviye kufrî kir bît. Ev e nuqta yekê. Nuqta bi dîv de şertê duê, pêdiviye ew kufriya wî kirî ya serîh û aşkera bîtin. Ne ku şik tê de bît Xwedê ev e çêbît kufrî bî çêbît kufrî nebîtin. An îşkaley tê de hebît, şubhey tê de hebîtin. Ne pêdiviya kufriyeka serîh û aşkera bîtin. Şertê sêyê pêdiviye delîlekê wazih ji Qur'anê an sunnetê li ser hebît ku ev kiryara vî kirî kufrî ye. Wekî pêxemberî gotî aleyhî sala selam indekum minallahi fihi burhan. Ji dev Xwedê hewe delîlek heye fi'len eve kufrî ye, eve şertê sêyem. Şertê çarê bedîlekê bisurman hebît bida neşîna wî. Yanî eger baş e ev kafirê henê serok e kufrî kir, kufriyeka sarîh me delîlê hey ku kufrî ye. Eger me rakir, me serhildan kir û me ser kursîkê rakir. Me bedîlek hebîtin şîna wî êkê bisurman bida neşînê. Ne ku wekî gelek car van hukmê cumhuriyata û xeyrî wana kafireke di ser hukmê rabît kafirekî wekî wî dirîn te xwarê. Eve çi fayde nekir. Çi pê ve nehat. Em bijîn eger te rakir kafir e rabît êkê bisurman bida neşînê eve şertê çarê ye. Şertê pêncê pêdiviya qudret û îstîtae yanî şiyan û hêz te hebît tu wî rakey. Çunkî Rebbil Alemîn ya gotî Fettequllahe mesteta'tum. Hîn çend dişên dê hin teqwa xwe dikin. Tu dê şêy vî kesê henê evê ku kufrî hat ket û kufrîye sarîh û kafir e ser kursîkê rakey û her wesa êkê şwî baştir dê daniye wêrê. Eger te şiyan û desthelata vê çendê heye, te quwet û hêza vê çendê heye, ev pênc şertê tenê tê de hebûn şinî dirist e. Ne ku tu vije sekê, bo nimûne şertê pêncê te yê hey, tu dibêje vê gavê me desthelata ez şêm vê gavê vî hakimê hey em rakên. Tu dişêy, bes ma ew hakim kafir e. Ne, îzan çê nabît. Şertê yekê vêt hebîtin. Şertê ewilî kafir bîtin. Kufriyeka sarîh, delîl pê hebîtin, şinîdê çite hendê vija bedîlek hebîtin û her wesa te şiyan hebin ser rakirina wî. Ey dibêjin baş e ev eslê henê me gulê bî, me zanî em têgihiştîn. Hîkmet jê çi ye? Boçî şerîet hatiye? Dibêjte me rê nexar, sebrê bikêşin, ji bin emrê mezinê di xwe nederkevin, guhdariyê bo bikin, fermanê te wan cêbecê bikin. Bo şerîet vê çendê hat bêjte me? Şerîet vê çendê dibêjtin da meselhet pêk bihên û mefsedet bêne ladan. Çunkî me qaîdekê şer'î hey. Hindîke dînê îslametiyê yê ava ye li ser hindê meselheta pêk tînîtin û mefsedeta lat detin. Wekî Îmamê Se'dî di menzûma xwe de gotî, got we didduhu tezahumul mefasidî yurtekebul edna minel mefasidî. Got eger hato du mefsedet bo te kom bûn êk wext de, du xirabî. Te du rêkê li ber. Her du rêk jî xirab in bo te. Yên tu li vê rêkê biçî xirab e û tu li vê jî biçî her xirab e û pêdiviya li êkê ji her duka her biçî. Got vî haletê henê de qaîdê şer'î çi dibêjte te? Got yurtekebul edna minel mefasidî. Got dê li wê rêkê çiya xirabiya wê kêmtir. Ya zerera wê, mefseda wê kêmtir. Bo nimûne nimûnekê ji wan e. Koçerekî ereb hat et mizgefta Pêxemberî ve sallallahu aleyhi ve sellem. Xwe da qulaçekê vê mizgeftê û rabû desava xwe ya zirav xweş kir. Wextê ku we kirîn mizgeftê ve û pêş çavê sehabiya, sehabî rabûn da çinê, îna Pêxemberî aleyhi salatu selam çi gotê? Gotê de'ûhu. Rast in. Wela tuzrîmûhu. Gotî qet'a nekin. Vê du mefsedet me yê tey. Ya êkê ev kesê henê Yê dest ava xwe ya zirav xweş diket mizgeftê ve. Ve mefsedet e. Vê dibê te ragirtin. Ya duê mefsedeta duê eger te ragirt dê dest ava wê qet'e bît û dê bît te eger ku ziyanê sihî û saxlemî bi leşê wî bikevin. Çunkî wextê tu Xudan dest ava xwe qet'e dike ji nişkekê ve û dest ava wî ya têtin, ev dibî te egerek ew dest av ziyana bo leşê wî saxlemiya wî peyda biketin. Û her wesa dibîte eger ey jî mumkin e eger çoban gotbayê raweste û çobanê vija revî ba belav biba vêrê û vêre henê belave biba ev dest ava henê. Ev mefsede jî ya tê de heye. Pêxemberê Xwedê aleyhî sala selam kîş mefsedet hilbijart? Ya kêmtir. Xirabiya kêmtir. Rast e dê dest ava xwe zira fêrê xweş ket bes dê paqij ken û xilas û çû. Ema eger ya dî ba, da ziyan vekevî, da nesax bîn, mumkin e da ka vija çend da pêçît heta çê ba ve sehkê zerera xirabtir, gotî em dê rakeyn bila zerera kêmtir bikeyn. Zerera meztir bila neêtin, bila zerera kêmtir bihêtin. Û bi eksa wê me her qaîdê şer'î hey, eger du meselhet hatine pêş te, du rêk in. Tu li vê rêkê jî biçî baş e û li vê jî biçî baş e. Her du baş in. Ez çi bikim? Gotî tu dê li wê çî ya baştir. Dê li wê çî ya baştir. Yekî ji wan pêxemberê Xwedê aleyhî selat selam çi got Aişayê? Gotê eger ne qewmê te şiniyê di bisirman bûye, ji te şinî îmana wan e û serê îslametiya wan û bisirman bûna wan e. Got eger ne ji ber hindê ba. Ez da bo Ke'bê da Ke'bê xirê xirab kem. Da xirê xirab kem û da du dergeha te yêxim. Du dergeha da te yêxim. Bes qewmê te yanî yê şinî bisilman bûy dê bîte fitne bo hindeka. Sehkî eger Pêxember aleyhî selatû selam vê gavê Ke'bê xirab ket mumkin e dê bo hindeka bîte fitne belke ji dînî derkevin. Eger wisa jî bihêlîtin bo du dergeh nînin û ev başiye tê de nîne çi nîne. Bila ev tê de nebît bes ya xirabtir neêtin. Tamam e? Bila ev tê de nebît ya xirabtir tê de neêtin. Heta sehkî Ebu Ce'fer el-Mansur hat îlhah li Îmamê Malik kir gotê em biçî Ke'bê xirab nekin. Xirab nekin wê bikin ya pêxemberî gotî aleyhî salatu selam. Ê manê vê gavê nemaye tu bêjî nî hatet îslametiyê da dê îslametiyê vebîtin. Hema dê xirab keyn di du dergeha tê xîn wekî pêxemberî gotî aleyhî salatu selam. Îmamê Malîk gotê nexêr vê tu wekî xwe bimîntin. Bû gotî eger hîn we bikin ez tirsim vija Ke'be jî bîte yariya melika. Û fi'len axifneka cihê xwe de bûye. Bibîte yariya melika. Her melikekê têt vija zêdeyiyekê lê biketin, bi xwe navekê peyda ketin, em dê hûl kêne baştir e û vî şekilê lê bê ne gotê bila bimîn wekî xwe. Îzen ev qaîdê henê şer'î gelek gelekê muhîm e. Tu bizanî tu dê ji gelek mesela xilas bî. Daîmen eger du xirabî li pêş te bin û divê tu êkê ji wan her du xirabiyê her bikey. Eger du xirabî li pêş min bin ez her duka nakem. Tamam e? Ez her duka nakem. Bes eger îlla tu êkê ji wan bikey dê sehkeyê ka xirabiya kîşkê kêmtir e tu dê wê hilbijêrî. A wisa di babetê derkeftina ji bin emrê îmamî jî ev qaîdê he tetbîqat bîtin. Bira nûke vê gavê zulmê li te diket. Tamam e? Yê mafê te dixwit. Ne edaletî heye. Eger tu bêhna xwe fireh bikey û ev zulme her bête kirin, ev e xirabî ye. Çawa mafê min bête xwarin û ez ê bêdeng bim? Ev e mefsedetek, temam e? Baş e, eger ez derkevim û dest pavê ser hildan û dijî wan e rab bim, hingî vêca dê xwînê te reştin, dê bajêr xirab bîtin, xedemat namînin, nîzam dê têk çîtin, emin namînîtin û vêca ji mefsede de bigire. Ev e jî mefsedetek. Ev e êk, ev e êk. Kîş mefsedet pitir e? Tekîd mefsedadî û zerara vê xirabtir e. Lewma ez ê tehemila vê nexweşiyê kem, rast e, xelet e, mefsede, bes ê tehemila wê kem, di sebrê li ser kêşim wekî pêxemberî gotî eleyhî selatû weselam, di bêhna xwe fireh kem, bo daya xirabtir neyêtin. Da mefsedeta xirabtir neyêtin. Her wekî me dît li gelek bajêra nimûneyê li pêş çavê dime. Ev e Sûriyê, ev e xeyrî wê ye. Çend kavilkarî li Dîmeşqê peyda bû. Paytextê vî cihê henê ev Dîmeşqa henê ku hezareta wê bû bi sedehan hezar sala zivirîtin bû berî nûke. Ew hezaret hemî di xîlalê salekê dua de hemî pîç bû. Çend pê divêtin heta ev pêşkeftina hingî lê bi zivirîte ve. Eger wana bênfirehî sebir kêşa ba, hin dema firasta te hatine xwarin bes rê ve çû û baş bû. Çêtir nebû ji hindê ku ev rûke bi hezareha kes hatine kuştin, kurê vê dayikê ye, kiça vê dayika henê ye, zarokê wê ye, kî dê bo bedel veketin? Dinya xirê bi denê bedel venabîtin. Û ev e bi hezareha aîlêt wan li vî bajêrî aware ne, li bajêrê henê aware ne, li cihê henê. Ev e hemî bi dîfrahat şikandina fermana Pêxemberî eleyhî selam selam. Rast e zulma tê te kirin bes eger te bêhna xwe fireh kiriba nexweş bû temam e bes ew ew çêtir bû ji hindê ev xirabiya henê bi dîfra bêtin. A ji ber hindê şerîetê em bi emrê me yê kirî berê me da vê çende henê em di bên fireh bîn ser wê xeletiya tê te kirin gunehê da guhdariyê nakey bes dê bêhna xwe fireh key û di başiyê de dê guhdariyê key da îctîma hebît da bisilman hemî êk bin û êk girtin hebît û tefreqe nebîtin. Welhemdulillahî Rabbil Alemin.